Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandiya em gihane sûretê Ehqaf ayet 21. Sûretê Ehqaf ayet 21. Bismillahirrahmanirrahim. Wezkur exa Adin. Ya Muhammed behsa birayê Ad bike. Qewmê Ad. Vê jî bi bîr bêne. Wezkur bi bîr bêne. Exa Adin birayê qewmê Ad. Allah Teala ji qewmê Ad re Hûd pêxember şiyandibû. Birayê wa yê Hûd aleyhîsselam behsa wa bike. Gelo êdî birayê wa yanî Ad, qewmê Ad, Allah Teala Hûd pêxember ji wa re şiyand, birayê wa yê Ad çi ji wa re got? Iz enzere qewmehu, qewmê xwe, gelê xwe hişyar kir bil ehqafî. Ehqaf navê wî welatê wa bû, ew bajarê wa li Yemenê, xaniyê wa, menzilê wa, cihê wa li wê niwalê bû, niwaleke li Yemenê navê wê dibê niwala Ehqaf. Ji xwe loma navê vî sûretê dibê Ehqaf. Ji bo ku di vir vî sûretê de behsa vê Ehqaf dikê, dî navê vî sûretê bo sûretê Ehqaf. Behsa birayê wa yî behsa birayê Ad bika yanî Hûd pêx aleyhîsselam iz enzere qewmehu wextê ku qewmê xwe hişyar kir, qewmê xwe tirsand bil ehqafî li wê niwalê ku xaniyê wa û cihê û sekna wa li wê dirê bûn weqed xeletun nuzûr û muheqeq Nezîr, yanî hişyarvan û pêxember derbas bûn min beynî yedeyî, beriya qewmê Ad jî, we min xelfî û piştî wî re jî. Yanî beriya wan û piştî wan re jî pêxember hatibûn ku qewmê xwe hişyar dikirin. Êdî çi digotin? Va pêxembera çi digot? Ji qewmê xwe re her tim dibê Ella ta'budu illallah. Ji Allah pê ve taat û îbadet ji ti kesî dîre nekin. Innî axafu aleykum, ez ditirsim li ser we ezabe yewmin ezîm, ji ezabê rojeke mezin ez ditirsim ku ezab ser we de werî. Yanî îbadet ji xeyrî Allah wextê ku hûn ji hineke dî re hûn bikin, yanî ji xeyrî qanûnê Allah Teala hûn qanûnê însan ne weke xwe hûn qebûl bikin, heqê hakimiyetê û yonetimê ji xeyrî Allah hûn bidine însan ne weke xwe, wê ezabê rojeke mezin wê bi ser we de werî ez ji wê rojê ditirsim. Allah Teala di vê ayetê de got çi? Got birayê Ad. Mesela qewmê Ad îman neaniye. Allah Teala ji wan re pêxemberek şandiye Hûd pêxember. Dibê ji wî Hûd re dibê birayê Ad. Yanî birayê wayî ney di dîn de di dîn de ne birayê hevdû bûn. Lê di Adem û Hewa de di însan ku her du jî însan in bira ne. Yanî însanekî misliman însanekî kafir însanê dinyayê hemû çi misliman çi kafir di însaniyetê de di Adem û Hewa de temam birayê hev in. Irqa wa yeka, dê û babê wayî niha dinyewî yeka lê belê di dîn de çênabe ku em bê em birayê hev in. Yanî çênabe. Gava bêje jî bê em birayê hev î di Adem û Hewa de bila wilo bêje. Dîrek bila nebê em û kafir em birayê hev in. Bila bêje em birayê hev in di dîn de yanî ne di dîn de di mesela dê û bav de di însaniyetê de di irq de em birayê hev in û xilas yanî. Wekî dî Mu'min tenê innemel mu'minûne îxwetun. Mu'min ancak mu'min birayê hev in. Yê ku îman û baweriya bi Allah Teala bi roja qiyametê û pêxember û kîtabê hebê ewane birayê hev in. Wexta ku êdî evî birayê wa ya ev qewmê xwe Hûd aleyhîsselam qewmê xwe yê Ad hişyar kir ku îbadet ji xeyrî Allah ji ti kesî dî re nekin. Qalû jê re gotin, vî qewmî ji pêxemberê xwe yê Hûd re gotin, Eci'tena, ma qey te hatiye cem me? Lite'fikena ji bo ku tu berê me bizîvirênî an alîhetîna. Tu hatiye ku tu berê me ji îlahê me vegerênî. Yanî em îbadet ji va îlahê xwe re, ji va serok û mezinê xwe re nekin. Tu hatiye ku tu me ji dîn û tu berê me ji dînê bav û kalê me û ji va serok û mezinê ku em wa dikine îlahê xwe, tu berê me ji wa vegerênî yanî em ji wa re taat û teslîmiyetê nekin. Fe'tîna bîma te'îdûna Ew ezabê ku tu me re soz didê ka wî ezabî bêne. Heke bira rast e. În kunte mîne sadiqîn Heke bira tu ji rasta yî, bira tu pêxember î, tu dibê wê ezab ser we de werê, de naxwe bila ew ezab werê. De bila ew ezab werê. Qala îdî Hûd pêxember ji wan re got, Înnemel îlmu îndellahi Îlmê vî ezabî, ev ezab ka wê kengî bi ser de werê, ew li cem Allah Teala ye. Ez nizanim wê kengî werê. Allah Teala ji min re gotiya, Here ji qewmê xwe re bêje ku îmanê newênin û îbadet ji Allah Teala tenê re nekin û dev ji dînê bav û kalê xwe bernedin, wê bi ser wan de ezab werê. Ezabê rojeke mezin. Îdî wê kengî werê nizanim, ji min re negotiya. Û we ubellîgukum û ez ji we re teblîg dikim ma ursîltu bîhî tişta ku ez pê hatime şiyandin ji we re yanî bê Allah Teala ez bi çi şiyandime ji we re ez bê ji we re dibêjim. Welakinnî arakum qewmen techeluun ez we dibînim ku hûn qewmekî cahil û nezan in. Hûn nezan in. Naxwe kesê ku îmanê newênê, kesê ku guh nedê van hişyariyê pêxemberan, ew qewm qewmekî cahil e. Ava Allah Teala li wê derê belge û raporê dideynê. Mece pêxember ji qewmê xwe re got ku ez we bînim hûn qewmekî cahil û nezan in. Deyî îman neanîn heta ku Allah Teala ezab şiyan. Felemma ra'ewhu Çi zemanê ku dîtin ev qewmê Hûd pêxember, qewmê Ad wextê ku ezab dîtin felemma ra'ewhu arizan dît ku va weke ewrekî bi ser wa de tê û musteqbîle ewdiyetihim wî ewrî berê xwe daye niwala wana qalû ku haza arizun Ev ewreke mumtîruna wê baranê bi ser me de bişênê. Ew zemanekî dirêj bû ku baran nehatibû û êdî gava çav ewr ketin ku va ewr bi ser niwala wa de bi ser bajarê wa wa de tê ku ha ku wela bi ewreke wê baranê bidê me. Êdî Allah Teala ku Allah Teala got, Bel, ew ne ew ne ewrê baranê ya. Huwa ma istaceltum bîhî, ev ew ezabê ku we lez lê dikir. Ev ew ezabê ku we digot de bila werê, de bila werê, ev ew ezab a. Rîhun, bayekî wilo ya, fîha ezabun elîm. Wê bayekî wilo werê bi ser we de, bayekî wilo sirr û seqem, bayekî wilo qufilî, cemidî, Got tê de ezabekî bi êş hebê. Ew ba hem bayekî xwert e. Got to demmîru kulle şeyhin. Hemû tiştî dibê hilakê. Yanî bayekî wilo ya hemû tiştî xira dikê. Bi emrî Rabbîha bi emr û fermana Rabbê xwe. Êdî ezab ser wa de hat. Hemû çûne hilakê û malê wa û milkê wa hemû li ezmana firiya weke kaxeza bi hewa de firiyan. Feasbehû la tura illa mesakînuhum. Dibe êdî ew welat wilo geriyan ew qewmê Ad tiştekî xuya nedikir ji meskenê wa pê va. Meskenê wa Xuya kir ez serê wa da bimênin, qewmê şûn wa ve da îbret ji wa bigirin. Ha kezalike neczîl qewmel mucrimîn, ha vî qewmê zalim, qewmê kafir, ha em ê hal wa ceza bikin. Em ê qewmê kafir û zalim, ha em ê hal û ceza bikin. Ha em hal û ceza dikin. Ma bi dest xwe re Allah Teala ezab ser wan de neşiya. Zemanekî dirêj bê 40 salî, 50 salî, 70 salî, 100 salî, ê hineka hezar salî Allah Teala ezab ser wan de neşiyan, neşiyan. A di keyf û zewqa xwe de bûn û guneh û bêemrî dikirin û isyanî dikirin. Piştre Allah Teala ezab şiyan. Haydî kafirê niha jî eynî wilo. Mesela na ev dewletê kafir a Ewropa, Amerîka, Îsraîl, NATO, Birleşmiş Milletler, Ewropa ev mesela 100 salê wa ya herbê bi Îslamê re dikin û 100 salê wa ya misilmana û ne misilmana jî zilmê li wa dikin û wa dikujin. Erê niha di xweşiyê de ne, di rehetiyê de ne, sîlahê wa, teknolojiya wa, sinetê wa, filanê wa, bêvanê wa hene ev heta hetayê wilo ji wan re namênê. Wê Allah Teala rojekê ezab ser va de jî bişêne. Wê çawa bi ser dewletê misilmana ê Rojhilata Navîn ku miletê wê piçekî misilman a. Wê çawa ezab ser me de şiyan. Mezem ji bo ku me dev ji Quranê berda û me çû qanûnê Ewropayê layiqliq û demokrasî, komunîzm, sosyalîzm me anîne nav xwe. Wê çawa Xwe Teala bela ana bi ser me de şiyan. Ebqa Nexweşiya godina me dê bi destê zalima me ceza dike ya me cezayê me dama. Wê cezayê kafira jî wê bidê wa lê dî ka êdî wê kengî bidê Allah Teala zanê. Weleqed mekkennahum ya weleqed yanî wellahî muheqeq mekkennahum me qewet dabû va kafirê berê me îmkanat ne wilo qewet ne wilo me dabûne wayê wilo fîma in mekkennakum fîhî yanî qeweteke ku me nedaye we me dabû va kafirê berê yanî ey kafirê niha Qewet ne wilo, îmkanat ne wilo, sineet ne wilo, me dabûne va kafirê berê gohê me nedane wan. Û me çi kir? Me wana bire hilakê, yanî em ê we jî bine hilakê. Û we cealna lehum sem'en û me guh da wana, we ebsaren me çav da wa, we efîdeten me qelb da wa. Lê belê fema agne anhum sem'uhum ne guhê wan feyde da wa, wela absaruhum ne çavê wan feyde da wa, wela efîdetuhum min şeyin ne çavê wa, ne qelbê wa û ne guhê wa tu feyde neda wa. Yanî erê me guh dabû wa lê bi wî guhê xwe dengê heqiyê nedibirine xwe. Erê me çav dabû wa lê bi vî çavê xwe heqîqet nedidîtin. Erê me qelb dabû wa lê bi vî qelbê xwe heqîqet fêm nedikirin. Allah Teala di ayetine dinê de dibêje dibê avan kafirê wilo weke dewaran e. Dibê ulaike hum kel en'amî. Dibê avan kafirê wilo qelb ji wan re hene fêm nakin, çav hene nabînin, guh hene hes nakin dibê ava weke dewaran e, dewar. Weke heywanan e, weke sewalan e. Bel hum azallu ji heywanan jî bêhtir ya xwe winda kirine. Aydî kafirê niha jî wilo ne. Allah Teala vaqa nimeta vaqa îmkanata daya zehfê însanê niha wa îmkanata wa nimeta di qenciyê de naşixulênin. Niha Avrupa, NATO, dewletê NATO hemû jî xulamtiya Amerîka û Îsraîl pêşeş hev dewletê serekê NATO dikin hemû di xulamê wan in. Waqa sîlehê giran û teknolojiya xwe di çi de dişixulênin? Di zulmê de dişixulênin. Amerîka û Îsraîl wa NATO û yê di binê NATOyê de wa sîlehê giran, wa atoma, wa fûza, wa kîmyesala, wan hasil wa teyare û gemiyê sîlehê giran ê herbê di çi de dişixulînin? Hemû di zulmê de dişixulînin. Ka li tarîxa Amerîka û Îsraîl mêzêlin, Ewropayê mêzêlin ji roja ku qewet ketiye destê wa de her tim kuştin û kuştin û kuştin. Kuştinê ne nav misilmana tenê de dikin. Wa sîlehê xwe ma li Qorayê Amerîka çend sal berê li Qorayê li Hiroşîmayê, Nakazakiya bê ku derê li wê dê atom ser wan de nirişand. Hê jî însanê wê dê zarokê wê dê çê dibina seqet in. Amerîka çû li Qorayê xist 70 60 70 sal berê. Her du jî kafir in, her du jî dewletê kafiran in. Yekê karîbû bi yekê çi zulm li ya dî kir. Ma Amerîka bi tenê çû li Qorayê xist. Na dewletê Rojhilata Navîn hemû Çûne arî di binê NATOyê de bûn ya miletê misliman çû arî Amerîka eskera li va dewletê Rojhilata Navîn miletê misliman çû arî Amerîka di ber Amerîka de xwe dane kuştin. Êdî dibê şehîdê Qorayê, xaziyê Qorayê yaw te çû te ji bo hakimiyeta Îslamê te çû te bi Amerîka re şer kir. Na te çû arî Amerîka te zilm li miletekî kir. Te çû çi kir? Li Qorayê nizam çi kir, nizam li Kudê nizam çi kir, nizam. Her carê dewleta Amerîka û Îsraîl ji roja ku NATO ava bûya, her carê wê Amerîka çê li dewletekê xê û yê bakê ba dewletê diye xulamê xwe yê misliman a. Yanî ku me got misliman bila xelet newê fêmê qanûnê wan ne qanûnê îslamê ne. Yanî milet piçikî misliman a. Miletê wa dewleta piçikî misliman e lê qanûn lê dewlet ne qanûnê îslamê ne. Qanûnê layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmê ne. Wê bakê wa ê mecbûr in herin di binê NATOyê de ne û xulamê wan in. Çû 20 sala Amerîka di Iraqê de ma bi tenê di Iraqê de na. Dewletê Rojhilata Navîn hemûa eskerê xwe arî şiyan, hewalaniyê xwe jê re vekirin, lîmanê xwe jê re vekirin. Ê Amerîka ta ji Amerîka nikare teyara xwe bar bike were bomba li Iraqê li Afganistanê birjêne. Hewalaniyê xwe, gemiyê xwe anîne di rex lîmanê wan de û bi cih kirin teyarê xwe ji wê de dirake û ji wê hewalaniya Încîl dike. Belkî sih hewalaniyê NATO a li vê axa Rojhilata Navîn in. Hema li vê derê tenê belkî sih hene. Ka êdî li Siûdî çiqas e, ka êdî li Yemenê çiqas e, ka êdî li Cezayîrê, ka êdî li Urdunê nizam çi li welhasil va dewletê Ereb a. Hemû di binê NATOyê de ne. Ji roja ku NATO ava bû ti feydeke wê li Îslamê nebû. Daîm zirara wê li Îslamê bûye. Ha êdî a bê çilo me wa bire hilak em ê we jî bine hilakê ey kafir no. Fehmû? Dibê Amerîka 20 salê wê di di Afganistanê de îşxal kiribû. Ma Amerîka bi tenê di Afganistanê de bû. Ê? Dewletê NATO hemû eskerê wan pêre li wê de nobeta wê digirt. Amerîka bi tenê cesaret nake bi tenê eskerê xwe bişêne Afganistanê deverekê. Dibakê weqa xulamê xwe yî NATO dibe heydê werin hûn mecbûr in werin. Her dewletekê wê hezar heb eskerê xwe bê çiqas lazim e êdî welhasil wê şênin û wê li wê dirê bê te aîdê vê dirê ew de nobeta te ye li vê dê nobeta te ye li wir nobeta te ya wê li wê dirê Nobetê ji Amerîka re girin û Amerîka li Afganistanê çi dikir? Digot we nobeta min bigirin û êdî madenê wê, petrola wê, zêrê wê bê çi madenê bi qîmetlî hene Afganistanê 20 sala de madenê wê hemû ji xwe re birin. Maden ê zêr, madenê petrolê bê çi êdî welhasil hene. Ez nizanim. Amerîka hemû ji xwe re kişkişandin. Bi ser xwe ve herikandin û va dewletê NATOyê hemû li wê dê nobeta wê digirt. Û du quruş pere malûma wê bidê berwajî yanî bê wê çênabe yanî du quruş pere divê ku bidê dewletê NATO. Yanî yekcar jî çênabe ku yanî şûnparîkeke xwe ji wan re hişt. Yanî parîkî wê avêjê ber wiha yanî ma parîkî jî navêjê ber wiha ma çêdibê. Ma yekcar jî dî wilo nabê. Haîdî dibê me guh dane wa, me çav dane wa, me qelb dane wa lê belê fema aghna anhum ti feydekek neda wan sem'uhum ne guhê wa wela absaruhum ne çavê wa wela afîdetum ne qelbê wa min şeyin ti ezabekî Xwedê Teala ser Ser li wan nedalîkî. Çima? Iz kanu yechhedu bi ayatillahi lewra ayetê Allah Teala red dikirin, ayetê Allah Teala înkar dikirin. Ya wana ti dewletekê de bê ti ayetê yanî qanûnê wê dewletê ti qebûl nekî ew dewlet wê çiştekê. Ka bicerbêne ya ka bicerbêne ji bo wî cerbandinê hema kîjan dewleta gotî tê de bê. Here di wê dewletê de serî li ber rake. Henekê xwe bi qanûna wê anayasa wê bike û digel ku ew zilamê dewletê jî însanekî weke te ye a qanûn çêkiriye got tu qebûl nekî ew dewlet wê serê te neperçiqênê. Belê. Ê Allah Teala jî dibê we qanûna me, ev anayasa me, ev qanûn û nîzama we we înkar dikir a bi sebeb wilo we haqa bîhim wê bi ser wa de were bîma kanu û ma kanu bî yestehzîûn ew ezabê ku henek û tinazê xwe pê dikirin wê ew bi ser wa de were. Weleqed yanî wellahî leqed muheqeq ehlekna me birine hilakê ma hewlekum minel qura ev gundê derdora we gund û bajar û eşîr û qebîlê derdora we ê we gelî kafirê Mekkehê me hemû me çi kirin? Me birine hilakê. Weke qewmê Semûd, qewmê Ad, qewmê Lût. Vêga ev qewmê Ad û qewmê Lût û qewmê Semûd hemû li wî welatê dora Mekkeyê ye. Û wextê ku ev kafirê Mekkeyê diçûne karwaniyê tîcaretê di welatê wan re derbas dibûn eserê wan jî didîtin. Ve serrefnel ayatî û va ayetê xwe em tekrar dikrar dikirin leallehum yercîûn hêvî heye ku ji xwe re vegerin aql û şîret jê bigirin. Felewla neserhum ellezîne ettexezû min dûnillahî qurbanen alîheten Ya wextê ku me ezabê xwe bi ser wan de şiyan çima naxwe ew ê ku ji xeyrî Allah ji xwe re kiribûne îlah û serok û mezin wa xwe wa xwe bi wana nêzîk dikirin, çima na xwe ezab ser wan nedan alîkî? Ê we taat û teslîmiyet we ji qanûnê me re we nedikir. We ji me re nedikir. We diçû hinek kesa re we taat û teslîmiyet dikir. Ê gava me ezab ser we de şiyan. Çima nexwe ewan îlahê we ku we qanûn û nîzamê we qebûl dikir çima tiştek ji we re nekirin? Ê a niha Allah Teala vê ji me re jî dibêje yanî. Ana me çi wek qanûnê Ewropayê layiqliqa we, demokrasiya we, komunîzma we, sosyalîzmiya we, urf û adetê we, dansozê we, mankênê we, dîskotê we, barê we, pavyonê we, kerxanê we, fihûşxane, faîz, qumar, îçkî her pîsîtiya we, Îstanbul Sözleşma we, filanê we pîsîtiya we me aniya. NATO, berê me bidê ku dirê em hûr ve baz didin, dekişkiş, here ku dirê em diçine wê dirê. Çima naxwe êdî tiştekî ji me re nakin? Ka bêje. Çima tiştekî ji me re nakin? Her tim em dixwila em di xizmeta wa de ne. Çima tiştekî ji me re nakin? Ava Allah Teala êdî wê ezab ser me de dişênê. Çima êdî tiştekî ji me re nakin? Xwe Teala wê me bi destê wa zalima jî me ceza bike. Bel zallu anhum ji xwe êdî wa nas nakin wa ji ber wa winda bûne. Ha we zalika ha eva ku ji xeyrî Allah hinek serok û mezin ji xwe re digirtin, qanûn û nîzamê wan li ser serê xwe qebûl dikirin, weke ku niha va dewletê Rojhilata Navîn ev Quran, ev anayasa ji nav xwe rakiriye bi şûn xwe ve avêtine pişt xwe û çûne qanûnê ku Ewropa dixwaze, NATO dixwaze, Birleşmiş Milletler dixwaze, layiqliqa wa, demokrasiya wa, komunîzmiya wa, sosyalîzmiya wa, Îstanbul Sözleşmesiya wa anîna û kirine hakim, ha Allah Teala dibê ev îfkuhum, evana virrê wa û bêbextiyê wan in, wa ma kanû yefterûn, evana îftîra û bêbextiyê ku dikirin. Belê gelê temaşevana em ê li vê derê. Naberekê bidinê de û em ê dîsa dewam bikin. Em naxwazin ev dersa Quranê wilo zehf dûvdirêj bibe. Bila ji nîv saetê zêdetir neke. Em ê qut kin û careke dî em ê dest pê bikin gelê temaşevanan. Ma pelek, rûpelek, em vê rûpelê jî xilas bikin sûretê Ehqaf û êdî werê sûretê Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemîn.